Kur dibêjin bera here ser sêwiya û neçe ser hewiya. Derdê heviyê zor e. E zor belê. Pir zor e. Tabî huzûr tune, rehetî tune û daîma bi şer re bi ev ke yanî bînerê şirîkî wî ye hevî. Lê belê here ser sêwiya Dikare wan seviya wey gotinê xwe rêveber bike û mezin bike û xwedan bike û her wekî zarokî wîne tiştekî ku baş jî re bike qene yê xweda xêr bibe. Lê belê hevî ne wisa ne. Her çi jî bike kêmasiya wî tê xwe yanî her zor zoratiya wî heye ji ber wî qasî ji ber çetine zor e ji ber wî qasî Bila ne neşme ser heviyê bila ez hem li ser sêwiya yanî zarokê ku mirkî ku jina wî miribe zarokî mana yetîm ji wî re dibêjin sêwî yanî bila ez herim sêwiya xwe yekê ne ku ez herim ser heviyê. Baş îja ez ê herim Dihokê dîsa tê kurd dibêjin bera here ser sêwiya û bela neçe ser hewiya. Tu çilo dibîne? Ev gotina wekî mamoste Enwerî kerem kirî gişt yanî ne li dev Kurda bi tenê heye belku li dinyayê xirekê heye. Meselen tu jineke dê şîketin hez diket şîketin. Wextê hez kir hezkirina wê heke serhevê biçît Mişkîle û nexweşî û arêşe dê peyda bin. Ema heke şîp êkê jin mirî bikete meta jina wî nemabîtin. Sêwiyotî bi xwe dan ket bi wê bi xêrtir e ya yekê ya duwê jî mişkîlê tu wê nînin. Ema wextê bi ser jinekê çû bo hewya hindeka jinekê hero mişkîle dê hebin. Mala wê dê şer tê de peyda bin, dê nexweşî tê de peyda bin, hemî dê dilmayî bin ji yek û du.